Mezintirîn pêşengeha pirtûkên erebî ku li dervayî welatên ereban tê lidarxistin pêncemîn car li Stenbolê deriyên xwe vekirin. Bi taybetî xwendekarên koçber ên Sûrî sûdeke girîng ji vê pêşengehê werdigirin ji ber ku çapa pirtûkên erebî li nava Tirkiye teng û kêm e. Bi taybetî eleqeya zarokan û ciwanan qada pêşengehê germ dike. بالعلاقة بالناس علاقة جيدة جدا يعني. Peywendiya bi xelkê re pir baş e. Pêşangeh jî pir baş dimeşe. Genc zêdetir di temenê 20 salî de serdanê dikin. الفئة العمرية فئة العشرينات. Pêşengeh ku bi piştgiriya Serokkomariya Tirkiye û ji aliyê Yekitiya Wêşengeran ve tê lidarxistin, îsal ji 15 welatan zêdeyî 200 wêşenxaneyan li xwe digire. Ji ber ku rêjeya xwendekar û xelkê Sûrî tenê li nava Tirkiye bi çend milyonan tê hesibandin û pê re jî xelkên welatên din ên Ereban bi rêjeyeke zêde li Tirkiye bi cî bûne, pêwîstiya pirtûkên Erebî jî gihîştiye qonaxeke bilind. Ev fuar jî bo dagirtina vê valahiyê girîng e. Em hatine vê derê zarokan xwestin pirtûkan bibînin û li vir me gelek çalakî dîtin û pir kêfxweş bûn. يعني مع وجود عدد كبير من الجالية العربية الآن في تركيا. Li gel hebûna hejmareke zêde ya revenda erebî li Tirkiyeyê, bi taybet hejmareke mezin ji xwendekarên dibistan û zanîngehan, diviya bû pêdiviya çandê ya revenda erebî bihata tijîkirin ku pirtûkên erebî bixwînin. Her wiha hejmareke baş ji civaka Tirkî jî guh dide çanda erebî. Lewma hebûna pêşangehekê ji bûna pirtûkên erebî gelek girîng e. Bilî wêşanxaneyan ji 72 welatan wêşanger û edîtor jî bi boneya vê pêşengehê li Stenbolê ne. Di çerçoveya pêşengehê de zêdeyî 70 çalakiyên cûr be cûr jî têne lidarxistin. Tê çavêrekirin ku zêdeyî 100,000 kes seredana vê pêşengehê bike ku ew ê bi maweyê 8 rojan vekirî be. Li gorî amarên ku Wezareta Perwerdehiya Netewî ya Tirkiye radigihîne li nava Tirkiye 600,000 xwendekarên Sûrî hene û li zankoyan jî rêjeya xwendekarên Sûrî gihîştiye 20,000 kesî. Dema tu welatiyên welatên din ên Ereba ku li vê derê hem dixwînin hûn jî niştecî ne li vê rêjeyê zêde dikî jî qada pêwîstiya pirtûkên Erebî digihîje asteke dêwendam. Ji ber wê yekê jî ew fuar qadeke vala ya mezin û berfireh dadigire ji ber ku li nava Tirkiye çapkirina pirtûkên Erebî di asteke gelekî nizm de ye. Rewîn Stêrk, Rûdaw, Stenbol.